Ev dem û hemû demên we xweş bin bînerên hêja û delal. Em careke dî bi xelekeke nû ji bernameya parastina jiyanê pêşbirî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser mala jin e, kar û xebatê jin, rola jin. Lê beriya ku em dest pê bikin em ê bi hev re li dosyayê temaşe bikin û kêliyên xweş û geş di derbarê dosyayê de bi hev re temaşe bikin. Mala Jinê di bîstê Adara 2011 de hate avakirin. Mala Jin cihê civakî û ewlehiyê ye ku bi taybetî ji bo jinan tê çêkirin. Ev cih li herêmên Kurdistanê û herêmên din armanca parastina jinan ji zordariya malê, mafparêzî û alîkariyê ji bo ewlehiya wan û jiyana xweş e. Mala Jin di xebatên civakî, zanistî, psîkolojîk, aborî û mafî re xebitîne. Mala Jin ne tenê cihê ewlehiyê ye, lê her wiha cihê xebatê ji bo hêza civakî, alîkariyên dadgehî û zanîngehî ye jî. Destpêka Mala Jin bi sê jinan hate avakirin, lê niha ew mezin bûye û bi hezarên jin li ser xizmeta jinan di herêmên Rojava de xebitîne. Mala Jin ji çar komîteyên sereke pêk tê. Rehûniştin, perwerde, medya, erjîv û yekgirtiya sosyal a jinan. Kar û xebatên mala jin, yek parastina jinên di xeteriyan de, du alîkariyên psîkolojîk û raperîn, sisê pêşveçûna mafên jinan, çar xebatên civakî û hunerî, pênc cihê ewlehî û rêveberiya jiyanê, şeş hevpeyvîn û şebekeyên civakî. Armanca mala jin ew e ku parastina jinan e, pêşkêşkirina cihê ewlehiyê ye, alîkariyên psîkolojîk e, parastinên mafî ye. Her wiha xebatên civakî û hunerî ye jî. Her jin mafê ewlehiyetiyê, parastin û pêşveçûnê heye û mala jin cihê ku ev maf bi rûmet û ewlehî parastin dikin. Belê bînerên hêja û delal me bi hev re li dosyayê temaşe kir, niha jî em ê derbasî nava kolanan bibin û nerînên gel di derbarê mijara xwe de bigirin dest, ka em bi hev re biçin. Dem baş. Dem baş ser seran ser çava. Çavayî. Sağ ol qurban baş bim. Sağ ol spas. Em dikarin te nas bikin? Leyla Gulo rêveberiya Meclisa Taxa Hilêliyê. Ser çava. Hevala Leyla em dixwazin bi te re nas bikin yan jî nerînê te di derbarê kar û xebatê mala jinê. Nerînê te li gorî wa çi hene? Kar û xebatê mala jinê ji xwe te dî ameyî taxê heye. Yanî kar û barê jinê hemî pê radibin. Lijna Silhê jî di hundirê wêna de ye. Hem Kongra Star e hem Lijna Silhê ye. Karê wana yanî baş e perwerdekirina jina ye. Wek mesela ew jina berê ku berê di nav çar dîwara de bû ana nî xwe nas dike tê di Kongra Star de meselen nîqaş dikin nima ew jina berê wilo nezanê koleyê meselen bêhtir xwe nas kirî ji xwe bi xêr û felsefa Rêber Apoyê em gihanin vê astê wek jin ji ber ku me tiştek ser jiyana xwe nizanîbû me ser karê jinê çi meselen kesî ji me nizanîbû ji ber hemî mal bû zarok bû wilo li gor civakê dihat xwestin yanî Jin a malê, jin a zaroka ye, jin a kar û xebatê mêvana ye. Yanî di hundirê malê de ye. Ti raya wê na tune ye, gotina wê na tune ye. Ema ana bi fikr û felsefa Rêber Apo jinê xwe nas kir. Dîgo îrada wê heye, dîgo fikrê wê na heye. Dikarin meselen heme karî pê rabe. Mesela wek ana mala jin rêveberiya wê na dikin, lijna silhê bi, di meclisa de bi, di komîna de bi, rola xwe di hemî deverî dilîstigê û rola herî asas goraştî sîlah û şer dike. Li hember va dewletê hovane şer dike û wek milê wê li milê hevalê wê zilam in meselen. Yanî ev jinaya êdî ya hedekê xwe nas kir û xwedî biryar e, xwedî îrade ye, xwedî qerar e. Nema wek berê cahiliyeta wê naheye. Hemî wek dibê kar û barê malê jî û ê ji derve jî hemî ji vê jinê tê xwestin, vê dayikê. Ev dayik pê radibe. Yanî zanitê ku îrada wê dikê hemû astê. Belê, spas ya te. Gelek spas em ji kêfxweş bûn. Spas ya min. Dem baş. Dem baş ser sera ser çava. Çawa ye bo? Sax bin rehma Xwedê li dê ba. Em dikarin te nas bikin? Ez têm naskirin bi Hemedê Kozî ji taxa Hilêlcê. Ya bo wek em dizanin di roja îro de van jinan gavek herî pêşketî avêtiye. Yanî dibêje cudahî di navbera berê û niha de gelek pêşketin çêbûye. Çi nerînên te li ser va pêşketina hene? Esas dîrok jinê rêveberî kirî dema Soma de ew çîk ji destê wê hat girtin wezîfê pêşketinê, yekbûnê, hicêkirinê di Soma de winda kir. Ew windakirin berdewam kir bi rexm îştîrakiyet, şûiyet di gelek dewleta jî pêk hat, negiha armancê xwe ew jin ku karibê wek kêleka zilam bi zilam re bişêwirê, bi zilam re bifikirê, kar bike. Şûiyetê jî nikarîbû wêna rast bike. Hatina Partiya Karkerê Kurdistan de nih mijar xaseten nav civaka me de, civaka a ku em jê re dibêjin Rojhilata Navîn bêtir Kurdistan hat tesbîtkirin ku heger jin di asta xwe hişmendiya xwe de di fikrê xwe de pêş nekeve civak ti carî pêş nakeve. Ji bo wêna Serok Apo li ser mijarê jinê esas girt û jin da pêşxistin heta partiya jinê hat avekirin, qewetê eskerî bi navê jinê hat avekirin û em di Rojava de jî em dibînin girîngiya jinê di her meclis û muesese û rêxistinê me de ji ber heger got tune bê vê teyrik seqet bê. Ê teyrê seqet vê nikaribê ti karî bike. Ji ber wêna hêviyê me xurt in li gor narînê serokatiyê wek felsefe, wek îdeolojî ku jina Kurd vê bibe rêveberiya jinê cîhanê. Ji ber cara yekê partî bi navê jinê çêdibe, cara yekê qewetê eskerî bi navê jinê çêdibin, cara yekê di her muesesatê rêveberiya xweser de heger sed bin nêvî jin in nêvî zilam in mana xwe jina Kurd vê karibê rêveberiya jinê cîhanê bike. Vana didê naskirin ku miletê Kurd demê şaristaniya şaristaniya yekê de wek wan bêjin dergûşa hedaretê de jinê jinê rêveberî kir. Îro jî baweriyê me hene ku jina Kurd vê rêveberiyê bike. Belê em gelek spas. Spas xweş, saeta we ji bimîne xweş, bi rêka we re serkeftin û hûn tim hebin. Tamam. Dem baş. Ser çava ehle û sehle yani. Çawa yani? Elhamdülillah sax bi Rabbî. Em dikarin te nas bikin? Ez Fadiya Silêman im dayika Şehîd Basil ji bajarê Qamişlo. Ser çava. Ya dê wekû em dizanin di demê berê de gelek tundî li ser jinan dihat kirin. Van jinan çawa dikarîbû van adat û teqalîdan bişkînin û bigihêjin vê astê? Ji xwe di serî dim xêrhatina we dikin em zanin bê çawa jin bi pêş ket. Ewelen bi fikr û felsefa Serok Apo rastî mero bêje. Berê em jin neqeba çar dîwara de bûn. Êl gunda êl bajar tev diyanî. Kar û xebatê jina tindir di çek û firax û xwarin û zarok bûn. Lê dema ku bi fikra Serok Apo em bi pêş ketin em wî spas dikin ji vir heya Êmralê rastî Em wek jin hêzê eskerî û çavê xwe dibînin. Bê çawa jinê rahis sîleh li himberî dijmin sekinî pala xwe da pala zilam, evaya yek jê rastî kir ber çavê dinya û alemê û em jî wek jin mecalisê me hene her yek û ji hindama xwe de û çûn kar û xebatê xwe nas kirin bê qeweta jinê çawa yî. Jin jî kar wek zilam her tiştî bike. Ew tundiya berê gol ser jinê şikenandin bi rastî jî jin bi fikrê xwe zû pêş ketin. Belê yanî spas dikim. Belê bînerên hêja û delal me bi hev re li dosyeyê temaşe kir, piştre em derbasî nava kolanan bûn, me nerînên gel di derbarê mijara xwe de girt dest. Niha jî em li mala jin in, li gel rêvebera malên jinan ya kantona Qamişlo ya bi navê Behiya Mûrad ka em bi hev re bi xêrhatina wê bikin. Bi xêr hatiye mamoste. Spas we îro hûn hatine mala jin em nabê mêvan hûn wek ehlê malê ne ji xwe ev derfet da me jî ji bo wek bê her kes zanibe kar û xebatê mala jin çilo tê meşandin û çilo dest pê kir. Serçav mamoste. Mamoste em dixwazin bi te re nas bikin. Wek ku em dizanin di bîstê Adara 2011 de mala jin deriyê xwe vekir. Êdî sedema we ji wê avakirina wê çi bû? Çi armanca we ji avakirina mala jinê hebû? Bi rastî ji xwe yanî hedefa me û sedema ku mala jin vebû jî me dît berî şoreşê û bi hezarê salayî ku tundiya li ser jinê tê kirin zor û zehmetiya ku jin di vê civakê dibînin wek civak wek adat û teqalîd jî pirsgirêkin hebûn yanî bi rastî yanî adatin hebû qezda me û ev jin dihat êşandin di riya wa adat û teqalîda di di riya eşîra de wek zewaca temen biçûk bû wek pirjinî bû wek zewaca a berdêlî bû. Wek heyrandin, wek zewaca ber xwînê, wek zewaca bi zorê ev heme li ser jinê dihate meşandin û gelek tundî û tehde li jinê dihat. Yanî me em bêjin wê çaxê heger jin ji xwe ji mala xwe dernediket û yanî daymen digot divê jin tehmûl bike ji bo mala xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo malbata xwe. Yani malbatin hebûn digotin eyb yani jin qîzê me neyên berdan divê yani çi bi serê wa bê çi tundiya gul wa bibe heta hinek jina xwe intihar dikirin û yani neçûn pirsgirêka xwe dernedixistin derveyî mala xwe. Heger carna pirsgirêkin mezin derdiketin jî sîstema dewletê qanûna dewletê jî Yanî ne ne ji salhê jinê re bû. Ti carî ti maf nedida jinê. Biçûna cem melakî, şêxkî, cadî digot ê ku xwe ber ti mafî tune yî û ji xwe ê me yî pêkhatî ereb bi rastî digotin divê ew jî qelen jî li zilam vegerîn ji xwe re pê jinkê bîne. Piştî yanî em bêjin ew qas sal ku tundî li jinê tê ne ji mafê wê jî heta berdana xwe jî bixwaze. Dewletê jî digot bi erebî jêr dibêjin bêtitaa. Yani divê veger mala hevjînê xwe heger tundî bi zehmetî bi êş bi çi bi divê tehmûl bike qanûn wilo bû yanî. Piştî yanî em bêjin şoreşa Rojava bi rastî mala jin hat vekirin ji ber ku yanî wek me me berê kar û xebatê ku me dikir di nav civakê de jî yanî me gelek kar û xebat kir berî şoreşê wek tevgera jin yanî wek vê karê ê Cebhewî em nav mala de me êşê jina dîtin. Weke min taybet ez min xiyatî dikir, min terzî bû. Gelek jin dihatin cem me, êşê wa, zehmetiyê wa yanî min dîtin. Yanî bi rastî wextê ku mala jin vebû yanî wek bê gelekî ê min ez taybet ez kêfxweş bûm ku ez êşê wa jina, zehmetiyê wa jina Yani mafê wa jina ku yani mafê wa bigiyê wa em silhekê di neqeba wa û hevjinê wa çêkin. Piştî şoreşê ji xwe mala jin bi navê mala jin vebû me got pêwîst bû ev qa êşê jina ji ber wilo jî bû bi navê mala jin. Em bêjin ev mala jin mala malbatê bi giştî ye. Mala zilam e, mala jin e. Piştre yani em bêjin Gelekî şerik taybet li ser mala jin hat heta ana jî hîn hey bes ne wek destpêka ku mala jin vebû gotin ku mala jinê cê xerakirinê û kî jina ku diri xwe berdide û ême wek mala jin berdan cemetine ême silhek civakî ye heger Ji xwe exlebê pirsgirêkê xwe em li mala jin çareser dikin. Heger li vir çareser nebû û yanî wek bê zilam bêje bê ez ê mafê bidim cadî em li vir çareser dikin. Bes ku çareser nebû û giya xitimî yanî wek bê terefik jê dibê xelas em berdanê dixwazin wê çaxê em radikin dîwana edaletê. Wextê em radikin dîwana edaletê jî tê şopandin ew pirsgirêk. Ji ber wilo berdan cem e tune ye. Ê me em li hev anîne wek yanî em bêjin cadî ev wek eşîr, wek malbat berê çilo pirsgirêkê zarokê xwe çareser dikirin em jî ana wê em ana em wilo çareser dikin wek vê silhek civakî. Ji xwe yanî me zilam gelek cara nedihat hazir nedibûn. Em pêr diştaxilî me digot wer qehwakê ve wek em dayikê te ne wer belkî pirsgirêk yanî ne tu sebeb bi hevjina te sebeb bi vê pirsgirêka ê me yanî hedefa me çareserkirina pirsgirêka we yê. Yanî bi rastî hêdî hêdî ana ji xwe zilam jî pirsgirêka xwe tîne mala jinê. Wek jinê çilo jin tîne zilam jî tîne. Êşê me di mala jin de bi rastî wextê ku zarok neqeba her du terefa hebe û misir bin ser berdanê. Wê çaxê em gelekî zehmetiya dikişînin. Em dinerin ev zarok bê dê çênabe bê bav çênabe. Divê her du hazir bin heta tu karibi yanî wek bê zaroka tu xwedî bike di neqeba her du terefa zarok nî go go yanî rolekê di civakê dibilîzi û bê ku meşakil. Belê mamoste. Niha mamoste destpêka we mala jin vekir yan jî em bêjin destpêka we deriyê mala jin vekir û ji çend kesan pêk hatin wê demê çend kes bûn êdî Bi demê re hûn gihaştin vê astê. Ew êş û zehmetiyên wir derbas kirin çi bûn? Bi rastî destpêka mala jin vebû ji xwe ji sê kesa bû. Wê çaxê ez ne hazir bûm. Ji xwe piştî wê nama hema bi salekê teqrîben ez jî tevlî wa bûm. Ji xwe yanî wê çaxê zehmetî gelekî hebûn. Yanî em bêjin nebêjin dewlet hîn hazir bû. Dewletê gelekî astengî û zehmetî û yanî yanî wek vê tehdîd û ji mala jinê rişandin. Yanî carkê di hevalê me civînkê de bûn gotin vay dewletê dora mala jin dorpêç kirin. Wê çaxê hevalê me ştexilîn em bi hevalê xwe yê taxa em ştexilîn bi rastî jinê me gelekî yanî berxwedanî gelekî mezin kirin. Wexta hatin û hiştin ew dorpêçkirina dewletê yanî wek bê vala derxin. Herkê darik anîn û li dora îca dewletê dorpêç kirin. Wê çaxê dewlet bi xwe derket û dev ji wan qeriya û yanî bi rastî her çendakî astengî, zehmetî yanî çêdikirin. Xwestin yanî du cî sê cî jî me guhertin heta em ana ev li cê xwe ne ev heyî teqrîba 13 sala em li vî cî ne. Yanî gelek jin tevlî me bûn. Gelek yanî destpêkê wek vê ev saziyê me hemî tune bûn yanî 2011 û 12 hemî sazî tune bûn. Ji ber wilo jî hema di mala jinê di cê xwe digirt. Civîn çêdibûn, me textor tanîn, wê çaxê yanî me milet dikom dikir, li vê derê civînê mezin çêdibûn. Gelek yanî kar û xebat di riya mala jin. Piştî wêna me got yanî muesesatê me çêbûn, saziyê me çêbûn, ê silhê bûn cuda, ê me yê edaletê dûr çêbû saziya wa başqa Meclisa Edaleta Jin. Ji xwe ê me komîn de dûr çêbûn û ev mecalis û yanî her tişt îca karê va jina cê xwe di wa kara jî dît. Bes yanî me got destpêkê mala jin bû rol gelekî civakê lîst. Belê mamoste. Niha mamoste hûn pirsgirêkên derve jî çareser dikin gelo têkiliyên we bi wan re hene yan na? Bi rastî yanî wek em bê mala jin çend merhelar derbas bû. Destpêkê mala jin wextê vebû wê çaxê em bêjin sînor vekirî bûn aliyê me aliyê başûr jî aliyê tirkî jî vekirî bû. Ji xwe li wê derê miletê me hinek çûn derbas bûn her du terefa jî çi derket tîcareta jina derket. Bazirganî derket ji aliyê jina. Li wê derê wê hinek bişandana li vir yanî me wê ji li wir yek hebû li vir jî yek hebû. Têkilî bi hev re dikirin û li wir çi zilam yanî got jinik bixwestana ji aliyê vir re digotin û tîcaret dikirin. Daymen jî çi çi hebû ew jî dibû pirsgirêkek yanî ber mala jinê. Çilo bû pirsgirêk yanî jinik qîzik wê li vê derê bixwazin ser esasê ku ji xortkî re yê. Dirin got nerin zilamik xitiyar û zarokê wî hene û jina wî heye û însankî ya nexweşî ya merad nefsî pê re ya wilo yanî ev êşik me kişand. Ca a di wextê ku berê xwe dan Ewropa zilam berê xwe dan Ewropa jina xwe û zarokê xwe li vir hiştin. Cadî gelek êş û zehmetî yanî me kişand ji vî alî. Bes gelek cara jî me pirsgirêkê wilo hel kirin û heta ana têkiliyê me hene hevalê me li Ewropa ne. Yanî em tewasilê bi hev re dikin, tensîqê bi hev re dikin. Hek terefik li wî alî bi, terefik li vî alî bi em cadî em yanî çareseriyê ji pirsgirêkê war dibînin. Taybet Keçikê ê ku bi dergîstî yanî carna gelek cara pirsgirêk çêdibe, nefêmkirinik çêdibe. Sedema wê jî çi ye? Yanî di riya Facebooka û înternetê de hevdû nas dikin û tenerê cadî îca pirsgirêkin derketin yanî ev nav wa de. Belê mamoste hûn weke mala jin hûn ji çend komîteyan pêk tên? Mala jin bi rastî ji xwe rêveberî heye û îstilamat heye reception û ji xwe erşîf heye û ji xwe komîta me li hevanînê a silhê heye. Bes hevala me erşîfê yanî bi rastî dibe wek ragihandin jî heger çi civînê me çêdibin fealiyatê me çêdibin ew yanî wek vê yanî cem xwe hefiz dike. Û ji xwe wek komîta perwerdeyê di nav me de heyî yanî rêvebir bi wila kîja endam bi yanî bi rastî pêwîst e li gor pirsgirêkê ku di civaka me de hene li gor ev çend carî penaber tên wek bê ji ber ku Rojava cîkî aramî ye miletê ê Sûrî hemû xwe li vir digire wê çaxê pirsgirêk jî gelekî mezin bûn. Destpêkê Pirsgirêkê mala jin yanî bi rastî ne ew pirsgirêkê mezin bû. Heger xîlafek neqeba jin û mêra de ba, heger keçikek ew û malbata xwe qîzik yanî ev pirsgirêkê wê hebana ji aliyê xwendinê, ji aliyê karkî, ji aliyê wek vê teamula dê û bav û bira pê re yanî Bes wê çaxê em bêjin ev pirsgirêk ne wilo mezin bû. Piştî ev hevalê me yanî ev penaberê ku hatin û me dîtin bê çi qasa zewaca temen biçûk di nav wa çêbibû. Ev zewaca temen biçûk jî hişt ku berdanek jî çêbibe. Li gor îhsaiyatê ku hatin cem me heta ana em dibêjin jinik tê ku pirsgirêka xwe tîne em dibêjin emrê te çiqas bûbû temenê te çiqas bû tu zewicî dibêjî ya 15 ya 16 yanî piştî heta ku em ê 10 sal û 15 sal jî carna jî berdanê dixwaze ji ber ku zaroktiya xwe jiyan nekirin hîn jî ew kêmayîk dihise kêmayîk pê re heye re'sen dextik li ser çêbû zarok anîn malbata zilam malbata wê malbata wê bi taybet bi wê çêbû yanî hemû bûn dextik ser hew tehmûl kir yanî bes me got ev ê penaber jî hatin yanî bi rastî me ji wan digot çima çima hûn yanî weke çikê xwe wilo temen biçûk gotin DAIŞ di bajarê me de bû Yanî deriyê kê vekirina qîz didît dibirin. Ji ber wilo jî me keçikê xwe zû me dan. Piştre me got pirsgirêk bar derketin û berdan derket. Yanî ji bo vê niha me gelek gelek perwerde, me gelek hemlê perwerdê çêkirin. Wek îbtîzaz elektronî, wek zewaca temen biçûk, wek qanûna malbatê ji xwe yanî em bêjin destpêkê pirsgirêkê me me got hebûn bes carna jî tundî li ser jinê hebû, carna jê ev ji xwe kuştina jina çêdibû, jina xwe întîhar dikir, me got ji dexta zêde ji malbatê ya ji zilam. Pêwîst bû ku qanûnek derkeve însanê ku ev ev yanî ev tişt tê hanê bi kar anî jinik kuşt ya tundî li jinê kir divê muhasebe bibe. Ji ber wir 2014 jî ev qanûna jinê derket. Piştre yanî berî du sala Sê sala ev qanûn bû bi navê qanûna malbatê. 2022 bû qanûna malbatê û deh xal jî lê zêde bûn yanî. Ev jî yanî ji bo berî zewacê ka îtîfaq neqeba qîz û xorta wê çi be û divê ev tişt bê xuyakirin. Belê mamoste ji xwe ku hûn dizanin em niha di meha mijdarê de ne. Di 25 meha mijdarê de rojeke pir xweş çêbû. Roja cîhanî ya rakirina tundiya li dijî jinan. Ji bo vê rojê bi taybet çi haziriyê we hene? Çi hûn ê bi çi çalakiyan rabin gelo di vê rojê de? Ji xwe yanî tundiya li ser jinê zahirak yanî cîhanî ye. Li her derê heta em bêjin ev dewletê pêşketî û ku em dibêjin mafê însana li cem wa heye, mafê jina heye û demokratî ne, em dinarin li wê derê ji vir bêtir tundî li ser jinê heye. Ji xwe ê me jî hevalê me li vê derê yanî heme wek vê tekoşîna xwe dikin û wek vê xebatê xwe dikin û ji xwe ji bo roja cîhanî bernamec jî heye. Ji xwe em jî gelek cara tevlî kongra star dibin bernamecê û fealiyata di. Wekî di başqe jî em wek mala jin me gelek semîner, perwerde me dan. Ê me yî hêzê eskerî yanî me dan wa. Me di aliyê taxa di, di komîna di, di saziya di yanî me perwerde jî dan û me civînê xwe jî çêkirin. Ji xwe îsal îsal jî par jî hebû ev sê roja perwerde ji zilama re taybet zilam roja cîhanî a ji xwe tundiya li ser jinê û ji xwe wek qanûna malbatê yanî bê mafê jinê jî dibe re nas bikin. Yanî em bêjin yanî çi fealiyatê hebe em tevlî bûn. Îsal yanî em bi rastî em dibînin gelek fealiyat çêbûn di vê mehê de û em tevlî wa bûn û ev fealiyatê ku çêdibin jî ji bo ku dinya û alem zanibin mafê jinê çi ye, miletê me jî zanibe mafê jinê çi ye. Heta Yanî di riya civîna dijî me xwestî ku di têkeve minhaj de ji xwe wek bê ilmê jinê jinolojî yanî erê ew jî têkeve ev minhacê medresê de û yanî di aliyê ragihandinê jî gelekî tevlîbûna me çêbû bi rastî yanî wek bernamij heme em tevlî dibin taybet di vê mehê de. Belê mamoste em spasiya te dikin ser va gotinê xweş û danesîna te bi kûrahî li ser mala jinê. Gotinek dawî tu bibêjî? Em jî spasiya we dikin yanî bi rastî wek ku dibêjin ragihandin jî mirêka jiyanê jî ev jî rengekî ji rengê tewiyê ye ji bo ku miletê me jî heger va bernamica bibîne Heger li ber yanî zanibin bê kar û xebatê mala jin çi ye, ne berê xwe bidin yanî wek bê iştixaliyê şari'ê bê şari' çi dê gotin, heqîqeta kar û xebatê mala jin ev e. Belê mamoste spas dikim. Belê bînerên hêja û delal li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.